گلê li odeya xwe di nava pêlîstokên xwe de dilîze. Pişt re dixwaze ku ji nava pirtûkên xwe yekê bibijêre û bixweyne. Ji ber ku gulê ji xwendina pirtûkan gelekî hez dikir. Di nava pirtûkên gulê de yeka gelek xweş hebû ku herî zêde gulê ji wê pirtûkê hez dikir. û navê wê jî Moza Keybanû bû. Gulê rakir pirtûka Moza Keybanû û dest bi xwendinê kir. Hebû qet nebû. Got hebû mozeke Keybanû, yanî kralîçe. Rojekê Moza Keybanû ji alîkarê xwe re yanî ji mozo re dibêje here sûkê. Hemû esnaf û dikanan teftîş bike. Ka gelo rewşa wan baş e an nebaş e. Mozo dikeve rê û diçe sûkê. Pêşî ji serê sûkê dest pê dike. Li serê sûkê nanfiroşek heye. Dikeve hundir û nan li qapan û mêzînê dixe. Dinêre ku giramên hemû nanan kêm in. Ji nanfiroş re dibêje, gelo tu perek qezenc dikî an na. Gelo tu bextewarî an na. Nanfiroş dibêje, na wele ez perek qezenc nakim û ne bextewarim jî. Mozo ji serê sûkê heta binê sûkê li hemû dikanan digere û di dawiyê de jî tê ba nanfiroşekê din. Nanê wan jî li qapan û mêzînê dixe. Hemû nan xiramê wan zêde ne. Şaş dibe û dipirse, gelo tu perek qezenc dikî, gelo tu bextewarî? Nanfiroş dibêje, şikir ji Xwedê re ez gelek perek qezenc dikim û gelek jî bextewarim. Mozo vedigere ba Moza Keybanû. Moza Keybanû jê re dibêje, ka bêje, Mozo, ka bêje, rewşa gel çawa ye? Li sûkê çi heye, çi tune ye? Gelo gelê min bextewar e? Mozo dibêje, belê Keybanûya delal, hemû tişt di rê de ye. Yanî ew kesên ku rast û dirist dixebitin her kêfxweş û bextewarin. Lê ew kesên ku nerastin jî ne perek qezenc dikin û ne jî bextewarin. Gulê piştî ku pirtûka xwe dixweyne gelek xewawê tê. Lê berî ku razê difikire û dibêje, divê mirov rast û dirist be ku mirov her şad û bextewar be.